Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan. Bismillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Ev care jî dê behsî rêge gadiya biheştê keyn û ya bisanehî. Ew jî ev e demê mirov destnivêja xwe dişût, destnivêja xwe mirov timan bişût û can bişût û taze bişûtin. Sistayê destnivêj şîşnê de negedin. Pişta enîşkê dixwe, pişta pê dixwe, nav tiblê dest û pê ara, ser û çava wextê dişûtin, destnivêjeka can û ya taze û ya timan bişûtin. Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam dibêjîtin, Nîne êk ji hewe destnivêja xwe bişût, vê cavê destnivêjê can û taze bişût û piştî ji destnivêj şîştinê xilas bîtin. Bêjîtin, Eşhedû en la îlahe îllallah we enne Muhammeden ebdullahî we resûluhu. Evî zikrê henê bêjîtin, Eşhedû en la îlahe îllallah we enne Muhammeden ebdullahî we resûluhu. Her heşt dergehê di biheştê dê bo vî mirovî vebin. Mena te destnivêja xwe can şîşt, dest taze şîşt, timam te şîşt û te ev zikrê heyê bi sanehî got, Eşhedû en la îlahe îllallah we enne Muhammeden ebdullahî we resûluhu. Her heşt dergehê di biheştê dê bo te vebin roja qiyametê. Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam got, Kîj dergehê wî viya, dê di wî dergehî re daxilî biheştê bîtin. Vêca zikrekê bi sanehî ye, Eşhedû en la îlahe îllallah we enne Muhammeden ebdullahî we resûluhu. Piştî hemî destnivêjê dixwe bêje û destnivêjê dixwe can û taze bişû, înşeallah dê ji ehlê biheştê bî. Welhemdulillahî Rabbil alemîn. Ramadan, Ramadan, Ramadan.